Binêrin em ne tenê bêguman behsa êş û nexweşiyên xelkê dikin. Em ji bo me gelekî girîng e ku em behsa êş û nexweşiyên xelkê, behsa problemên xelkê bikin. Lê aliyekî din heye. Em behsa kesên serkeftî û jêhatî jî dikin. Xortekî Kurd e, xelkê Dêrika Hemko ye, bejin bilind e. Bedena wê hemû muskil in, adale ne yanî. Dema ku derdikeve ser sahneyê jî her kes jê re li çepikan dixe. Em ê behsa kê bikin? Behsa Ehmed Sîdo bikin. Ehmed Sîdo kî ye? Çi kiriye û çima behsa wî dikin? Ehmed 24 salî ye li Brîtanya di pêşbirka laş ciwaniyê de yekemîn derketiye. Ev heft sal in li Brîtanya dijî, beşdarî pêşbirka laş ciwaniyê ya bajarê Newcastle bûye û li ser asta Brîtanya bûye yekemîn. Berî niha jî Ehmed beşdarî gelek pêşbirkan bûbû, gelek xelat wergirtibûn û bûbû mijara medyaya Brîtanî. Ev jî Ehmed e li ser stagê, li ser sahneyê dibî. If you would like to remain where you are, audience members, a round of applause for a fantastic junior competitor. Ehmed ji Brîtanya ji Newcastle li gel min Ehmed Sîdo. Ehmed ser xêrê be kêfxweş bûm. Pîroz be. Xelat wergirt. Ehmed berî her tiştî ka ji min re bêje ji ber ku gelek ciwanên me yên Kurd hene weke te dixwazin yanî bibin yekemîn. Çi lazim e ev şertê vî karê ku tu dikî çi ye leş ciwanî çi ye ji bo te û çi pêwîst e ciwanek dikare çi bike ji bo ku weke te ewqas fît û ciwan derkeve? Divêt dayit dayit madam tu dayit dike dayita te xwarina te rast be heş baş be yanî hemû temrîn pay re xweş te yani bes hema dayita te rast be tu çi bixwe yanî Mesela dayit çi çi dayitê bike? Çi bike? Çi bixwe çi nexwe? Siba mesela tu rabe şopan otsa bixwe hêka bixwe hêk baş in gelek baş in Birinc, goşt, goşt gelek baş e. Ji ber ya tu razê di saetan nexwe tiştekî ye. Çunku wextê tu dirazê dimînê ser meda û xwarin û welê digest nabe. Berî raketinê berî razanê bi çend saetan yan jî çi qasî xwarinê nexwe? Teqrîben saetek saetek û nîv çi heke tu bixwe jî tiştekî tiştekî yanî sivik bixwe weke mast hinek fawakih bixwe yanî fruits would be much better. û temrînê temrîn teqrîben pênc roja sibû'ê de işte divê çar heta pênc roja û wekî gotî yanî ew xwarin hema tu mêzê tu çi bixwe yanî hem jî yanî xwarina paqij bixwe yanî. Baş e ji bo bitûletê yanî bibî qehreman divê tu berî wê bi çi qasî xwe jê re hazir bikî hewkar berpirsê me yî deng e pirsiyar dike ji ber ku ew jî niyeta wî heye weke te bibe qehreman. Ew xwe bi adê teqrîben 14 esbû dixwe. 14 weeks te xwe caz kir meselen her her nêzîktir nêzîktir bibe te protînê xwe bilindtir bike an te karbsa te nimstir bike. û ew yanî 14 14 heta 16 esbû heşte bin heta te caz biş. Aha aha. Sponsorên te hene Ehmed? A sponsorekî me heye navê North Eagle. Aha. Ew ew jî li bajarê Îngiltere ye. Ew sponsorê min in yanî yê cilan e. Mesela cil hebin ez daeta wa dikim. Niyeta te heye? Okey, niyeta te heye tu beşdarî qehremaniyên dervey Brîtanya jî bikî? A min diviya ez wextekî werim li Hewlêrê jî bikim. Aha. Û li Ewropa navê navê Kurda navê Kurda hildim. Û li Amerîka ku wextekî ez bigihim Olimpiyata û hingî yanî bes navê Kurda ez hildim. Bi navê Kurdan biçî. Ala Kurdistanê jî rakî. Ala Kurdistanê taban. Ehmed te ji zaroktî de dest vî karî kiriye yanî bi leş ciwanî bi vê sporê kiriye yan piştre? Ez hema emrê min 14 sal bû. Ez şim leş ciwanê yanî ew roj ez ketime di nadiyê de welê min hicê kir xweş bû yanî ji min re ne bes cesediyê re jî baş e heta ji mejî re jî baş e mo mirtah dibe weke weke therapy ye. Ev e sê sal e ez belişî me nûka butolata dikim. Ev e butolam ya şeşê bû. Aha, aha. Di her şeşan de jî te xelat wergirt. Ev xelata dawiyê çi ye ku te wergirtiye? Yanî Ev xelata hanê ev xelata hanê ser di ya ku dibêjî ser regional e. Niha ev hanê bice ez qualify kirime ji British Finals re. British Finals is weke weke gotî ew ew ser Britanya sax e. Piştî British Finals Ew mutehelên ser international yanî xaricî Britanya. Malbata te, aîle piştgiriya te dike? A ma ciya min, xalê min, xeltika min hemû li hemû alîkariya min dikin û teşcîa min dikin wekî gotî yanî elhemdulillah. Aha, dixwazî werî Kurdistanê te got tu pêwendî te çêkirine ji bo ku tu werî li vê derê kar bikî? Çawa yanî? Yanî tu kesî li vir nas dikî ku tu bona bidî bistînî werî Kurdistanê jî li vir beşdar bibî? Hinek hê xalê min xetike min li hinek li Kurdistanê hinek hinek hene li Ewropa jî. Bes heval hevalê min jî hene li gelek hene li Kurdistanê yanî ez dikarim bi wan muwasele bikim û wê tiştî caz bikim. Wekî dilê min de jî hebû wextekî ez nadiyek laşê ciwanî vekim li li Kurdistanê. Ez niha li dîmenên te dinêrim bi rastî jî yanî ev tebekî mezin jê re lazim e Ehmed heta ku tu xwe bigihînî vê merheleyê yanî bedena te hemû bûne edale. Zehmetiyên vê çi ne? Nexweşiyên vê tune ne qet. Mesela çima ez dipirsim? Mesela eger tu demekê nekî ihtimal tune ku tu yanî bedena te ji hev bikeve. Em belê rast e. Wextê tu nekî mesen em bêjin heyvek dehê diherê bedena tê pê kêmtir bê yan tê weznê deynê û tişta ne xweş dibêje bes çi ye me gelek gelek hez şeker bikê weke gotî yanî tu her we dilê te çi şeker tu nikare bixwe her tiştî û heta min we jî yanî daymen xasin ser te cî bê ye û ew yanî Bes ew e yanî mesela tişta tu divê tu divê bixwe ew e tu nikare bixwe û bes ew e divê tu daimen yanî tedrîb tedrîb bike. Nikare yanî. Kêfa min hat bi rastî bravo ji te re destê te sabe pir baş bû. Ehmed Sîdo qehremanê leş ciwaniyê ji Newcastle Brîtanya mêvan bûyî. Sabe, sabe, selam.